Ev girtî yanê ev çar heyvê wa bûn li heps û zîndanê Bexdadê bi rastî hiceta hikûmeta Bexdadê êno ev hilgirtê nasnama UNê ya Kurdistanê bûn, hinek jî yê Silêmaniyê bûn, hinek jî yê Hewlêrê bûn. Yanî dadwer ew tehmet da te we bi rengekî ne yasa ketina Bexdadê de. Ev 5 salê wa bû li Bexdadê. Hinek ji wa çûbûn kar dikirin ji xwe re, hinek ji wa çûbûn bo îlacê ji xwe re, yanî emeliyatê cîrahî bo xwe dikirin, bo zarokê xwe dikirin. Û derfet ji wa re hat kar û şixul ji xwe re li wir dîtin, ji xwe mane li wên derê. Vegerandina penaberên Sûrî ji Iraqê, ji Tirkiyê, ji Libnanê ne bi girêyî yasayê navdewletî ye û dijî îtîfaqiyatên navdewletî ye, îtîfaqiyatên muahedatên duwelî ku mafê mirova diparêzin, nabê hîç bi şewayekî ti penabera careke dî vegerînê welatê we, welatê we şer e, welatê we eman tê de nîne. Wek hûn dizanin li Tirkî teqrîben heta niha zêdetirî 700 hezar Penaberê Sûrî radestî Artêşa Azad li Efrîn û û Serêkaniyê hatine kirin û cîhbicîh kirin li wê wê deverê û texîreke demografî li wê mentiqê çêdibe û heta niha Tirkî pera ji Umam Mutehidê û Îtihad Ewropî ser wa penabera distîne rixmê ew penaber Vê gavê ser axa Sûrî ne ne li cem wan e. Heta niha jî bi melayînê dolara Tirkiyê ser wa distênê. Zilmeke mezin li penaberê Sûrî dibe.